Êvar baş bînerên berêz, xoşhalîn careka dî me û hewe ê ku du dîte ve bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernameyê hewe bi zelalî. Xeleka vê carê bernameyê zelalî bi mêvandariya mamostaya zor hêja mamosta Şêx Dawid Şêx Cindî endamê Serkirdayetiya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê û berpirsê Malbendê Şingalê Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Babetê me yê vê carê anehiya Xwedê dê li ser Şingalê bîtin û xelkê Şingalê. Diyar e, ji navê diyar e. Em dê behsê hindê keyn. Xelkê Şingarê vedigerît yan jî pisyarê pitir nêzîk keyn. Boçî xelkê Şingarê bi duristahî navegerîte ve ser cih û warên xwe? Çi wekiriye cih û warên Şingaliya li ber Şingaliya nexweş bibin? Kî dê bîte eger yan kî dê şêtin weket ku ev xelke bi duristahî vegerîte ve? Boçî milmilanê berdewam li ser Şingarê heye? Girîngiya Şingarê çi daye? Ewa ku bi serê xelkê Şingarê hatî, em dê li dîmayê behsê hindê jî keyn, çawa dê ew hête ji bîr kirin? Hejmareka diya pisyarên wekî vayên giring dê li mamostayê berêz hêne kirin, hînên hêja jî bi kerema xwe bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çavan. Zor zor spas. Mamosta em dê li wêrê dest pê keyn. Gelek cara li dîwanek yan li cihekê dê bê yan heta di ragihandinê de dê wisa hête diyarkirin ku xelkê Şingarê kom komet vegerine ve Şingarê. Cenabê te li wêrê ye, mala te jî li wêrê ye, berpirsê herî mezin ê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê jî li Şingarê. Cenabê te çi xwendin bo va axiftina heye? Bi rastî mesela vegera Şingal, xelkê Şingal bo Şingalê. Eger em lê binêrin cara berî ku sebeb çi bo xelk hat vê derê. Ew mesela Daiş her kurtî em bêjin ew mesela Çavê rojê ew nayê te veşartin. Ew xedrika mezin ya ke hatiye kirin, xapandineke xelkê Şingalê hatiye kirin, ew ê wextî de ku parastina wê menteqeyê li destê hêzeke siyasî û îdarî û hêza eskerî xelkê Şingal hate xapandin. Ew mesele derbas bi pişt wê ku em lê binêrin heta niha ve 8 sal tê derbas bê xelkê Şingalê serê sedî 35 30 heta 35 ya zêdetir bi rêjikek ne gelek mezin xelk vegeriya Şingalê. Vegeriyane Şingalê jî bi taybet vegeriyane Bakurê Şingalê. Belê. Bakurê Çiyayê Şingalê em bêjin tehdîden. Nevegera xelkê Şingalê ku heger em lê binêrin egerê wê çi ye? Bi rastî hindek tişt girêdayî hikûmeta federal Iraqê, hinek meselê girêdayî siyaseta Herêma Kurdistanê ya ku bijin ne wek hikûmet jî ehzabê girêdayî ehzabê Herêma Kurdistanê bi taybet ku ew yani bidin Partî Demokratî Kurdistan. Belê. Mesela dê girêdayî bi xelkên Şingalê ve. Ev sê egerê serekî hene ku nehên xelk vegere. Vegere te. Enî cenabê te wê çendê diyar ket ku partî yan em bêjin hêzên diyê li wêrî eger ku xelkê Şingarê nevegerê te ve çimku ku em di ragihandinê de dibînîn ew dibêjin tenê em în hokar ku ev xelke bê te ve me divên ev xelke bê te ve cenabê te berû va jî bê. Bêguman yanî heger me wek îthbat nebe heger Ez neyê miteekid bam 100% ev axiftin mimkin nebû ku ez bikem wek mesûliyet li ser milê xwe. Lê her axiftineke em bêjin ji mewqeyê me bêguman mewqeyekî mesûliyet e. Mimkin nîne ku îxtîlaf hebe li axiftina me de. Mesela ku girêdayî bi navendê Iraqê ve ya ku em bêjin bi hikûmeta federal Iraqê ve. Hikûmeta federal heta roja evro ku xwe nedîte desthilateke duristî li Şingal de, ne ji rûyê eskerî ve, ne ji rûyê ê hikûmetê ve, heta ku karibe xizmetguzarîka bi duristî pêşkêş bike. Ya dî jî mesela ne bi milmilana eskerî lê hebûna çend fesaîlît eskerî li wê derê de ceyşê Iraqê ya ku mijin hikûmeta Iraqê bi duristî yanî ceyş bi xwe nebûye xudanê qerara serekî li wê derê de. Ev yanî hindek esbab hene. Mana vê axiftinê nayê ku tu bêjî rewşa emnî li wê derê de ne aram e. Rewş gelek gelekî aram e. Ji 2017 ew wextê ew Rewşa emnî ya Şingalê aram e. Aram e. 100% ya aram e. Sebeba aramiya wê jî ku ji te re behs bikim. Li 2017 wextê ew operasyona. Ev ferd el qanûn hatiye kirin, ceyşê Iraqê wextêke hatî. Hêzê Pêşmergeyê Partî Demokratî Kurdistan her li wê derê bûn û îdara Şingalê ku li wê derê bû her du cî ji vekişiyane û hatîne. Ez ji wê rojê heta vê roja evro jî ez jî muteekid im yanî êk emeliya emnî xerqeke emnî nehata çê nebûye. Xerqa emnî ji mana wê çi ye? Yanî em bijin wek DAIŞ ya wek hêzê tîroristê, rêkxirawê tîroristî. Xerqa emnî ew jî ne xerqa emnî ye wextê topbaran tête kirin ji layê Tirkiya ve hindek ciha tête kirin careka dî xelkek ve revîte ve. Ew meseleka dî ye. Mesela topbarankirina Tirkiye mesela xerq siyada Iraqê ye. Mesela xirqa emnî meqsedê Bes ew jî nabîte egerekê mezin ku ev xelke nevegerîte ve. Bêguman vê cî ev vedigerê ev hewkarêke min behs dikin hewkarekî navxweyî ne hewkarê ê derekî jî teban hene el meselê de û encamê vê meselê jî çî ne û hedefa wê encama yanî evan hewkarê navxweyî û derekî jî çî ne heta ku nehne xelkê Şingalê cardî vegerê. Mesela xerqa emnî wextê em behs dikin meqsedê me ew e ku yanî em bêjin rêxrawê tîrorîstî heke em bêjin DAIŞ yanî hal hazir niha DAIŞ e ya wekû munezemika îrhabî bi duristî ewan nikarî ku xerqekê li Şingalê bikin ya ke bê tevcîrê bikin ya ke bê xelkekî bikujin ya ku bê operasyonekê bikin ya her emelîka A partîzan wê her tiştekî bikin. Nehate kirin. Ji 2017 heta roja evro de ev mesele nehate kirin. Êk tiştî bi tenê hate kirin li 2018 bû. Çar neferî DAIŞ muhawele kirine ji menteqa Be'eş derbas bin bêne ku heta ber û Rebîa biçin, li erdê Şingalê re biçin. Xilala çar saeta, kêmtir ji çar saeta jî ew hêzêt emniyê li wê derê û xelkê Şingal hemiya hewkariya yê ku dê kiriye û çûne ew her çar kes jî yanî kuştine û emelî hate xelaskirin. Mexsedê min li vê derê de yanî rewşa emnî rewşeke aram e, hîç mişkile a tê de nîne lê bes li canibê xedemata canibê Xizmetguzarî ve. Xizmetguzariya Yanî hendî tu dibînî Şingar her il bibûre jî yanî xwe berî hatina DAIŞ jî bo Şingarê mamosta yanî ez bawer im ew ê Şingal dîtî tu wî demê hosayê hebûna pareyekê zêde jî da nedît Şingal weko qeza avedanî pê ve hebîtin yanî Rast e. heker em bêjîn wenîne jî xelkê wê hemî şahid e. Yanî heriş hebûna nexweşxaneyekê heriş hebûna Em bêjin pişkên cuda cuda yên zankoyê û heta dîmayê. Bêguman, bêguman rast e. Lê bes ev gorankariyên hatine kirin ev heşt salê ke derbas bûn, bêguman çavê xelkê Şingalê jî lê bo ku xizmetguzarîke zêdetir bête pêşkeşkirin heta ku jiyana wan ber û başî yanî tiştekî baştir biçê. Ev êk. Ya diduê mesela nebûna îdarê li wê derê. Hikûmeta Iraqê geleka xemsar bûye li vê meselê de ku çareser nekire ev e Tu şey bêjî vê gavê kî hukmî li Şingalê diket mamosta? Aha, yanî pênc sal, ev e pênc sal 2017 heta niha veke pênc sal derbas bûne hikûmet yanî hîç hikûmeteke xwecayî ya ku bijin hikûmeta mehellî li wê derê ne qaymeqayim ne tiş êk nebûye ku îdaredana xelkê bike li wê derê û îdaredana wan rêxrawê. Bît hindeka bawerî bi wê qaymeqamê yîne ew ê li vêrê hindeka bawerî bi qaymeqamekî dî heye ku li cihekê dî ye biroket bîşt ez hukmî dikem û kî tewa birêve bibe. Meqsedê me ew e ku yanî xemsariya hikûmeta Iraqê el vî canibî de bûye. El vî canibî de nebûna xedemata, nebûna îdarê li wê derê de wan nikarî ku çareser bikene vê meselê. Heta niha hikûmeta Bexda nikariye biryareke mêranî li ser vê meselê bide heta ku qaymeqaymkî li wê derê de deynê. Ev kêşeke serekî bû bi rastî li vî mewzûê de. Meseleya dî a ku girêdayî em bijin Herêma Kurdistanê ya ke girêdayî partiyê di vê derê de ya ke girêdayî partî bi taybet li vê meselê de. Bi rastî jî xelkê Şingalê hate îstiqlalkirin li vê derê. Heker ji rûyê madî ve bê û heker ji rûyê siyasî ve bê û her rûyekî dî ji Çawa ji rûyê madî ve mamosta hate îstiqlalkirin belê. Em dê behsa rûyê madî bikin. Bi rastî jî xelkê parêzgeha Duhokê ji Zaxoyê bigire û heta tu bigiya Berdereş û Amêdiyê û heta Akrê jî tu biçî. Bi rastî em Şingalî em li xelkê Vê deverê hemî nêrin wek birayê xwe, wek pismamê xwe, wek ehlê xwe. Tamam. Yanî hîç ferqeke navbera me wan de nîne. Ewan gelek xizmet bo me kir, ewan xanê xwe ji me re vekirin, malê xwe ji me re vekirin, nanê xwe ji me re kirine du parçe û ê parçek dayên me ê dane xwe. Yanî çi xêr bi ser vî xelkî de bê em em hesab dikin ew xêr bi ser me de dide. Lê tu li canibê siyasiyê vî mewdûî binêrî. Ku ne destê hawlatiya de ye ew. Mesela rê yanî ev rêxrawên navdewletiyê ke li vê derê de şewle dikin û ev kampê heyne li vê derê de nêzîka 14 kampa li vê derê de hebû. Ev rêxrawê ke li vê derê dişixulin hemî behra bitir yanî not notiş sedî jî heke ne bitir ê ke muwezifê di van rêxrawên navdewletî ê li vê derê şewle dikin hemî xelkê Dihok û Zaxo û evan manteqan e. Yani ke tu hesab bikî mûçeyê di wan ratibê di wan ê heyvane ê ku tê te serkirin li ser hesabê van naziha bû. Yani ev penaber ev awarê di vê derê yê di Şingalî. Heger ev aware nebanê bê mana ev rêxraw nebûna. Ev rêxraw nebûmane yani ev xelk Ev xelke damezrandibûne dibû. Mûçe bûne dihate dabînkirin. Heke tu lê binêrî kêmehî kêmehî yani 1000 heta 1500 Muwezif heye. 1500 muwezifê te ratibê yê herê kêmtirê ê 1000 dolar e. Ê tu vî lêk bidî kêmehî ve teqrîben melyon û nîvik zêdetir. Yanî ez ez hindek xelka nas dikem û hindek ratibê di wan zanim nêzîngî 4000 dolar e. 4000 dolar wextê 40 wereqa bi zimanê me yê cadê belê. 40 wereqa. Divê cejn navbera 10 wereqa û 40 wereqa. Û 40 wereqî tu hesab bikî navbera van de ke tu lê binêrî heger muedelê wan jî ke tu 2500 dolar yanî 25 wereqa tu derêxî li ser 1000 neferî jî tu hesab bikî ev e 2 milyon û nîv dolar. Hezar fî 2000 û fî 25 wereqa ev e 2 milyon û nîv dolar. Yanî 2 milyon û nîv dolar ev e digihê tevî xelk. Nêzînge 300 hezar Û cenabê te wê wê gazindê jî diket ku ev xelke ne ew in yêd awareyê Şingalê, ev e ew in yêd xelkê va devera li wêrî evrûk hebûne fermanber û kar dikin. Bizabit yanî mesele li vêrê de ye. Mesela dî tu lê binêrî li seranserî dinyayê jî ma ede hinik dewletê di wek Somal û ma Somal wan nebê hemî dewletê di muedelê serfkirina her hewelatîkî yanî teqrîben kêmtirî dolarîkî nîne rojane. Heger emrê wî êk sal bê heta emrê wî heke 60 heftê sal jî bê vê ca muedele yanî hindek însan hene îhtîmal rojê 10 dolarê jî serf dike û heke tu însanekî hesab bikî heke muedel êk dolarî hesab bike. Êk dolarî bi tenê ji tu hesab bikî nêzîngî 300 hezar awarê li vê derê. 300 hezar. Rojane êk dolarî hesab bike yanî ev rojane 300 hezar dolar. Heyvana ev bû çend? Ev bû 9 milyon dolar. 9 milyon dolar li vê rê. 2 milyon nîv dolar li wê derê ev bû ev bû 11 11 û nîv. Dizanî îtilaa me ser heye. Û mutabaa me ji ser heye. Ev xelkê me yê çoyê derve. Çoyê der welatê biyanî yê em ê Ewropa. Belê belê. Derketîn ji welatî. Ê ji welat derketîn û çoyne wê derê. Ev ke hindek jê çar salî wî li wê derê hindek pênc sal hindek şeş sal hindek li destpêka fermanê de çoyne wê derê. Yanî heyvane heyvaneke nebê nebê nizînge milyonik dolar ji Ustralya bigire heta tu li Amerîka re derkevî heta Ewropa re heta ku Yanî van dewlete re ji xelkê xwe û ehletê xwe re ke wextê ke hewale dişînin milyonik dolar heye û ev erqama hene. Erqama vê hene. Milyonik dolar wextê ke ji xelkê me re tehwîl dibe hemî tête vê derê. Eke tu van tu van hemiya hesab bikî nêzîka 15 milyon dolarî heyvane ser hesabê van aware. Ew yanî ew ew serfa ke ez dibêjime te yanî heger Ne saxiya min bê û heger hatina min e bazar bû sîkê bê û heger hatina kirîna kertikî Muhîm tête mezaxtin. Her tiştekî hebê tête serfkirin. Û li kîrê tête serfkirin? Li vî welatî. Û li vî bajarî. Li vî bajarî. Yanî tu lê binêrî heyvane 15 milyon dolar yanî bi rastî reqem e. Reqemekî gelek mezin e jî. Yanî aboriya wê deverê dê dê berê xwe Zor giring e. Mamosta. Ma yanî ev canibê malî ve. E canibê siyasî ve. E canibê siyasî ve ji gelê gelekî ron û eşkere bû. El meha deh sala derbas bû li wextê întixabatê perlemanê Iraqê hatîne kirin. Ev dehan parça vîdeo kiçek hebûne. Hindek jinik hene hindek yanî dane emrin emrê wan nêzînge şêst heftî salî bitire jî. El kampa Êsya bûne tê digerihê çê ser çend van mihetatê dengdanê digerê tiliya wê dernedikevdi bi hukmê ku dizanî dengdan ser tiliyê bû ser basmê bû basma bû yanî tiliya wê jinkê dernakevê ew ew karmend dibijnê tê dibijnê dayê tiliya te dernakevê herin malê rûne dibijnê dayê heke çûm got demek di dengê xwe nedî Em dê çad em dê te çadirê derêxin. Belê ew vîdeo hebûne. Aha. Em dê te çadirê derêxin û dibêje hindek nevîd me hene. Kurê wê jî hatiye şehîdkirin li wextê DAIŞ de. Bîka wê li destê DAIŞ de. Ew vîdyoya gele belav bû. Erê, bîka wê li destê DAIŞ de ye. Kurê wê hatiye şehîdkirin. Hindek neviyê di wê hebûne. Ez dibêjim baş e ez dê van piçûka van zarokê kiçik de bi kî de bim hekim ji çadirê derê. Her yanî encamê jî hate diyarkirin ku çawa hate hesimkirin. Meqsed ev bû yanî hewkarê navxweyî hewkarê Cenabê te vê çendê diyar ket ku hebûna kempal vêrê û wenekirin bû vegerandina we bû ser cih û warê to, Hindek layen yan layenekê siyasî lê mifadar e. Bi tekîd yanî ev ma behsa mesela yanî siyasî û iqtisadî jî kir. Mesela diya girêdayî aware bi xwe ve yanî van penabera ve. Bi rastî jî heker ew ew nebene xwedan îradike bi qewat îradike bi hêz heker ew paşeroja xwe baş tefkîr nekin heker li vêrê bimînin ev e bo heşt salê wan yanî wextê ke ew xelkê me şingalî hatiye vêrê hindek hindek zarok nebûn yanî piçûk nebûne li vê derê Vê gavê li vêrê bûn li vê derê xwedê dane û Yê çine çavê xwe vekirî û vekirî û ev emrê wî bo heşt sal e. Yanî heke sibe tu bibîye Şingal îhtîmal ew teqebula Şingalê neke ew bijî ev ne welatê min e yanî ew kampa welatê min e. Bi rastî jî yanî ev mesele girêdayî bi me ve jî. Meseleke di gelek muhim heye. Gelek caran me behs kire hem li civata de hem li peyama xwe siyasî de hem li kombûnê xwe siyasî de wê di hizbê jî de me behs kire û peyamê xwe me gihandiye xelkê jî. Meselek heye wextê ke te divî to yanî cîlekî terbiye bikî û rabikî û cîlekî xwedan şexsiyet û bi hêz bê lazim e tu hêzê ji piçûkaniyê de bidiyê tê. Heger niha Ev xelkê me, ev piçûkê dike nû bûyînê, di emrê wan bûyîne heşt sal jî, yanî bi mane li van kempa de Xwedê ew dayîn. Çavê xwe vekir û li kempê de ye, çavê xwe vekir û li çadirikê de ye. Yanî ew dibêne her car çavê wî li rêxrawikê ye heta ku sebetika xwarinê, selika xwarinê bide tê. Yanî ya hindek harîkariyê bide tê. Bi mane ew xelk, ew xelk, ev cîlik dê dê rabê. Yanî ev cî dê bes çavî ji derve ye. Bes destê xwe dê dirêj. Çavî bes dê li xwestinê bî. Dê xwestinê bî. Mumkin nîne ku cîlekî duristî rabê heker wiha derbas bê piştî deh panzdeh salî dê xelkê Şingal dê bête xelkekî gelî gelek şexsiyeta wî ya şikestî û çavî şikestî. Bi rastî li dîtina min de ev mesele pîlan e. Ev fikra cenabê te dibêjîtin gelek gelek em bêjin rihê tu yê dûr in heqîqet Ekîd e pîlanek e bi rastî jî pîlanek e li ser saykolojî nefsiyeta xelkê Şingal Karekî mezin tête kirin heta ku ew miletê xelkê Şingal bi am heke êzidî bê heke bisilman bê heker mesîhî bê bibête miletekî bes xwe yanî tişta bixwazê û hîç şexsiyeta xwe nebê û hima her car li bin destê filan û bêvanî de bê. Mesele ev e yanî mesele girêdayî xelkê Şingalê jî ew e. Şikestina îradeyê ev e. Şikestina îradeyê ye yanî niha Geştiya wî radeyî rêxiraw navdewletî îhtîmal heta çendikî de heyvik du heyvî diya hîç harîkariyê nekin. Pîlanik heye elesas ev sîm ev sîm û siyacê ku li dora kempa heye ewan jî rabikin. Dibêje lazim e ku ev kempe jî demic bibin li gel li gel vî xelkê dî. Gel vî xelkê dî. Ê baş e wextê ke bi rastî ev tecrîbe me hebûne. Yanî ev tecrîbeyê tehl li ser me derbas bûne wek Şingalî. Li heftî û pêncê, li sala heftî. Li heftî û êkê bûa hindek awarên me çêbûne hatine avê derê Herêma Kurdistanê. Ew wextê de pyd herêm nebûa bes hewa. Wextê hukmê zatiyê bû hindek xelk hatine. Li heftî û pêncê wextê şoreşa kurdî û aşmetal û Tecrîbe berdewam e yanî. Çêbûye. Li heftî û pêncê bi dehan, bi sedan, bi sedan xelkê me, aîleyên me hatine vê derê. Her çavê wan lê bû digotî piştî saleke din dê vegerin, piştî du salî din vegerin. Heta ji heftî û pêncî re heta niha ku xelkê me li vê derê, xelkê Duhokê, gelek însanê me yê Şingalî li nav Duhokê ya diş merûf bûne. Mala filanê Şingalî û filan Şingalî û filan û filan. Û li Baedrê û li Xankê û li Şariya û li her cihekî hey. Yani heftî û pêncê de eva bû çend sal, eva bû 40 û nizam çend sal. Belê belê. 40 û nizam çend sal her her xelk venegeriye. Rastî jî tirsa me ji wê ke heger ev Yani ev plan wiha her berdewamî bête meşandin, mumkîn ne ku ew xelk vegere. Heger xelk venegere, derencamê ve meseleyê bête çi? Çolkirina wî erdî ye. Ew erd, em bêjin erd erdikê Kurdistanî ye û erdê Êzidîya ye. Ew erd bête çolkirin, bêguman ereb di dest avîştine ser. Berê pişt wê em bêjin texîra demografî hate kirin, te'rîbkirin, nizam çi hate kirin, ew wextî de em sebeb in. Yani bi rastî jî em sebeb in Dereceyê Kurd sebeb in. Kurd sebeb e taban. Wextê ez dibêjim em yanî bi mena siyaseta Herêma Kurdistanê û siyaseta partê ê di Herêma Kurdistanê de bi taybet ku ew parta deselatiyê li wê derê dike û deselatiyê niha li ser van penabera dike. Zor giring e. Xelkekî li destpêka karesata Şingarê çêbûyî mamosta te gel kîş kesê Şingarî axivat eve axifna wî ya êkê bû ku em êdî hukmê Kurda li ser xwe qebîl nakeyn. Xelkê Şingarê vêga vê jî piştî borîna van çend sala heman bîr û fikir heye yan texîrat çêbûyne? Zanî heta ku li kampê de ne her vê axiftinê dê bêjin. Heta ku li kampa de ne. Heta ew ê divegerayîne ve jî? Ew ê divegerayîn, ew ê divegerayîn bi tir yanî azadiya xwe heye, bi tir ku karibin tabîrê ji raya xwe bikin li Şingalê de. Em wek Yekîtî Niştimanî Kurdistan êk rojî jî me muhawele nekire ku em bibene yanî wek sultike ser Li ser bêhna xelkê. Sulteka zorî ya bi zorî. Sulteka zorê em bene ser bêhna xelkê û em xelkê îcbar bikin ku her car li pêr raya me bin û tiştê ku em bêjne wan ji axiftina me dernekevin. Wek yeketî ev siyaseta me nekir û em nakin jî û nayête kirin jî taban. Lê her hizbika dî fikreke xwe ye û aydolojîka xwe ye û bernameke xwe ye lê ev mesele li ba xelkê dimîne. Ev mesele wextê ke xelk sibe min qebûl neke, mefrûd min qebûl neke, ke bi çi ustûbî min qebûl neke. Lê bedaxewa, bi rastî jî ez jî şingalî me û ez ez ji van muanate derkevime û ez kurê van muanate me û kurê vê nexweşiyê me jî. Bi rastî jî xelkê me roj bi roj wî dest datînî û ev tiştê gelekî xerab e weke ke li pêşê ji dema behs kirî. Heger bê wiha derbas bibe û îrada me wek xelkê Şingal wiha çend çê lawaz û bêhêz bibe, Ez bawer dikim talî rojê yanî şolê me dê gelek xirab be. Zor giring e. Mamosta, demê min hin nemaye lê min vêt ez her va pisyara bigihînime cenabê te heqet. Giringiya Şingalê çi daye ku ev milmilaneya hosa li ser tête kirin? Yanî rexekê re em bijîn Tirkiya hosa rij de li ser Şingalê. Rexekê dî em Kurdîn em ê dibêjîn hema ya me ye û ya me ye. Iraq e heta dîmayê hêr em bêjîn hêzên xwe yên eskerî înane û Û ev rûkeya dibîştin hukmê di destê me de. Giringiya Şingarê çi daye ku hû lê hate he? Bila, dizanî çawa? Mesela giringiya Şingar bêguman yanî heger em bêjin mewqeyê Şingarê, heger li mewqeyê tu binêrî bi hukmê ku zêdetir ji sed û hindek kîlometrê wê heye li ser sinûrê Sûriya ye. Li ser sinûrê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew ehemiyeta wê heger bi nisbetî kurd heger em biben, bêguman ev meselek meseleka tarîxî û mesela erdê ye. Yanî ev erd erdikê Kurdistanî ye. Ne evro û duhî bi tinê yanî wek qiyadatê di kurdî behsa vê meselê kire. Salê di heftiya de li wextê hukmê di zatî hukmê zatî hatiye dan ew wî wextî de qiyadatê kurdî muhaweleka cidî kire ku Kerkûk û Şingal û Kerkûk û Xaniqîn û ev cihê ku cihên nakokî niha tê de heye, cihê sîra tê de heye, el wî wextî jî de muhaweleyê cidî hatine kirin, el wextê îlankirina hukmê zatî. Her dîsa ev menteqe zimnî wî sinûrê hukmê zatî dibe lê wî wextî de hikûmeta Be'th û hikûmeta Sedam Husên qebûl nekire. Kurd ev xwe xwe dibên xwedanê wê wî cî meseleke tarîxî ye, mesela ziman e, mesela kultur e, mesela Çiya ye, mesela şoreş e, mesela dê dê de heta bi talê tu lê binêrî. Mesela rê yanî erd erdekî Kurdistanî ye yanî ev ev yek. Ya din mesela Tirkiye mesela Tirkiye û hatina wan her demekê ku tên gulebaran dikin û nizam çi ew mesele bi rastî jî ew mesele meseleka siyasî ye heta ku xelk venegerin û ev pîlanêke niha me behs kirîn heta ku xelkê wê derê bêhêz bê û bêîrade bê û bêşexsiyet bê. Taban ev dikevite dimnî wî muxetetê ê Tirkiye de. Mesela diya girêdayî bi Tirkiye ve jî em zanin yanî piştî ku Erdogan hatiye ser hukm û çend gorankarî li siyaseta Tirkiye kirî, li perlemanê Tirkiye kirî, li uslûbê rîasa Tirkiye kirî. Erdogan xwe projek heye, meşrûkî xwe heye ku meşrûkî tewessuî ye. Lê dinêre ku careke dî karibê Wen emcadê dewleta Osmanî careke di xîlafeta Osmaniya careke dî vegerin. Tedexulê dike heker li başûrê Kurdistanê yanî Kurdistana Iraqê û heker li Ermenistanê dike û heker li Azerbeycan û heta Qubrus û Lîbya û Yemenê seranserî dinyayê Tirkiye destê xwe davîtiye. Ya dî mesela Iraqê bi rastî tu ku tu nikarî ke dibêjî stratejîya hikûmeta Iraqê ev e. Hindek layanî siyasî li Iraqê de ewan jî hizirnî xwe hene. Xaseten meselen a mesela teşeyyu'ê, mesela şîa heye. Ew jî muhawelê dikene ku destê xwe bavêjine ser wê derê. Ne ku dibêjî weka hukm yanî hukmê ku hukmekî lawaz e li Iraqê. Tu nizanî ev ro reîswuzera ê girêdayî bi ser yanî fraksiyoneka kutlika mueyen ve ya tewecuheka mueyen ve ê nabê te deh roje ew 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 însan tê te guherînê dikevê te bi ser tewecuheka dî ve. Yanî wek hikûmeta Iraqê dibêjî pîlanekî dirêj Yanî stratîcî li ber hikûmeta Iraqê hebe li ser Şingalê ya her deverga diya li Iraqê de bi rastî ew tişt nîne lê girêdayî ev hindek cihetî di siyasî ve ya li Iraqê yanî li ser mewqeyê wê taban hindek meselî dê hene dûr û dirêj mesela rêya Herîrê mesela paplaynê di xetê neftê ev mesele gelek yanî wextekî gelek dirêj ji re dibe. Şingal mewqeeke gelek şol li ser tête kirin. Zor kirin. Û cihê xwe gelekî baş e. Yanî hem li alê siyasî ve hem li alê eskerî ve her cihekî ku karibe desthilatê li Şingal bike dê faydeke lê bike. Ez vê pirsiyarê ji cenabê te dikem ne wekû endamekî hizbeka diyarkirî, ez vê pirsiyarê ji cenabê te dikim wekû xelkekî Şingarî. Binemaleka navdar di nava Şingalê de. Her çende pîçeka bi êş e jî bes tehemilê li gel min bike. Gelek cara li vêrê wêre henê em dê bînî, kiçek derkevît, jinek derdikevît, dê behsê çîroka xwe ket ser şaşeyekê yanî her tiştê gel hatiye kirin dê bêjît. Em xwe hemî pê têşîn. Ew kiçe kiça me hemiya ye, ew deyke deyka me hemiya ye. Ewa gel hatiye kirin, dilê me hemiya pê vetişît heke em xwe bi kurd bibînîn. Hewa wekû Şingarî, boçî heta vê gavê rêk li vê çendê negirtiye ku bes e dezgayên ragihandinê bi xwe berhem bibînin, biçin dîdarê digel kiçekê, deyikekê bikin, bo yekê ku çêroka xwe serbora xwe digel dirindeyekê wekî DAIŞ bo me vegerî deve. Em hemî dizanin çi çêbû çi çênebû û giring jî nîne em her gav evê nîkeyn û nîkeyneve. Bî di layekê de hindek ragihandin bêjine min eve karê ragihandinê ye bes di çavê min de ragihandin nîne. Layekê dî de em xwe yê xwe têşînîn. Heke em nebêjin em ê xwe kêm bikin jî em xwe yê xwe têşînîn. Hîn wekû Şengalî Boçî hewa hewl neda rêkek ev rêke bête girtin? Bi rastî ev pirsyar li cihê xwe de ye û ev nîşaneya wê ye ku tu ji xwe hesab dikî wek Şingalî ye. Ez xwe hesêb dikim. Ez madem em Kurd î, kî kî ji fîa Kurdî bîtin em hemî êk în. Yanî wextê ez dibînim ez bîjim ev e xwîşka min e, deyka min e û heta dîmayê rastî. Yanî bêguman yanî ev hestê ku tu pê dikî Hestikî însanî ye û hestikî kurdatî ye û hestikî şingalî ye û hestikî êzdatî ye ji bi rastî. Leno ev mesele ez bi xwe gelek pê êşiyame. Ev mesele gelek jî me mihawele kir ku li qonaxekê de çê dibê îstîfadek me lê kir. Li qonaxekê de. Bes derbas bû. Destpêkê de. Destpêkê de. Niha ez ez bi xwe wextê ku li her cîhetikî hebê, her mehfelikî hebê axiftin bête ser mesela fermanê û 38, Her car ez gelek bi kurtî dibêjim. Ez dibêjim hûn hemî zan ew trajîdya bi serê Şingalê de hatîn bi sedan car, bi sedan car, bi hezarehanê car e behs hatiye kirin. Ne hewceyê ku wext pê bikujin û em tekrar bikin û îade bikin û weke em Şingalî û Kurmancî dibêjin dezî bi dersî re bikin. Hewce nake. Bi rastî ev ev mesele gelek giring e. Mihawele hatiye kirin. Yanî bi rastî me Me bi rêya xwe, bi rêya çend hevalekî nêzînkê xwe hateke endamê me yê di hizbê ke, yê di eşîrê ke, yê di miletê me jî gelek muhawele jî me kire ku ev mesele yanî ew hinde wiha zêdetir lê no her tiştekî ke ji hedê xwe derkeft dibête dijî wê meselê de. Yanî dikevête îtarikî îhtîmal neys çwan, neys behî jî bê. Lê vedaxewe yanî heta niha ku bi duristî hindek ji wan dayik û xwişkê me hene Çi dibe ew kul û qehrê di dilê xwe de baş de nekirine. Rast e me Hindek ragihandinê jî bi xwe bi delîve dîtiye ku wextê xwe pê tijî ketin, efa hindeka pê rakêşîtin. Bes rexekî di jî re nizanîtin ku ev e şîreke yê wî bi xwe dibirîte ve. Bizabit. Yanî hindek hindek ji wan dayik û xwişkên me hene. Îhtîmal ji birayê xwe re behs kiribe, îhtîmal ji xwişka xwe re behs kiribe hindeke. Lê wextê ke maykekî televîzyonekî ragihandike diçite ber devê wê, ber demê wê wiha dike, yanî biaxive ser çîroka xwe, yanî ew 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 dixwazî ku dinya hemî zanibê. Mesele ev e, meseleke nefsî ye jî bi rastî. Rast e fî cemî el hewal ne tiştekî ew hinde baş e. Lê meselek bû hate kirin û hate gotin gelek û xelkê jî hemî fehm kire. Bi rastî babetekî gelekî giring e. El fere ku em hemî bi tir ser bi sekirin û li her bi rêya vî kenalê we jî û bi rêya te jî tu însanekî gelî gelekî cihê xwe de yî û tu îlamîkî gelekî bi rastî her tem te peyam heye, te peyameke însanî heye. Em ji daxwaziyê ji hemî rageyandinê dikin, mihawelê bikin ku ewan dayik û xwişka jî ne her car bînin û ewan çîroka careke di dubare bikin. Zor zor spas cenabê şêx ku tu mêvan bûyî digel me. Me bibûre jî. Lê min vêtin herdem mirov rastiyekê bînte pêş çavê xwe. Heta mirov rastiyê jî neyînte pêş çavê xwe mirov çareseriyê nagerîtin. Zor zor spas. Bînerên me rêz. Zor zor spas bo jî ku hîn bînerên me bûn di xelekên bê danehiya Xwedê me ji van e. Jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xwe direwe.